Hindek jêderên xwecihî Kazaxistanî ragihandin ku wê gereke din ji danûstandinan derbarê Sûriyê di dawiya vê mehê de li Asîtana bi amadebûna welatên gerentîdar were lidarxistin. Ajansa Enterfax ya Kazaxistanî li ser zarê Wezîrê Derve yê Kazaxistan Xeyret Ebdulrehmanov diyar kir ku gera bê wê di rojên 28 û 29 ê vê mehê de bi amadebûna Îran û Rûsya û Tirkiye were lidarxistin ji bo gengeşekirina pêşhateyên dawî li Sûriyê bi giştî û parêzgeha Idlibê bi taybetî. Ebdulrehmanov eşkere kir ku hemî aliyên beşdar dixwazin rewşa Sûriyê guftûgo bikin bi taybet rewşa Idlibê û vekirina riyekê ji bo vegera derbeder û koçberan û aramkirina rewşê di Sûriyê de. Ebdulrehmanov da diyarkirin jî ku wê nûnerên rejîma Sûriyê û opozisyona wê jî di civînan de amade bibin. Medyayên Rûsî jî eşkere kiribûn ku rewşa Idlibê û rêkeftina Rûsî-Tirkî ji bo pêkanîna devereke bêçek wê yek ji mijarên sereke bin yên civînan. Herwiha encamên lûtkeya çaralî ya ku li Îstanbola Tirkî di navbera Rûsya û Tirkiye û Almanya û Fransa hatibû lidarxistin wê li ser were rawestandin. Beriya niha civînên Asîtana gihiştin rêkeftinekê bi avakirina deverên kêmkirina astê şer lê cîbecîkirina vê biryarê demkî bû ji ber ku rewş paşî dîsan têk çû û şer vegeriya holê. Beriya niha Tirkiye û Rûsya gihiştibûn rêkeftinekê ji bo avakirina devereke bê çek li Idlibê wekû rêgiriyekê ji êrîşa rejîma Sûriyê li ser parêzgeha Idlibê û biryar bû ev rêkeftin têkeve warê cîbecîkirinê lê pabendî bi hindek xalan nehate kirin, lewma car caran tevlihevî di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û hindek grûpên çekdar li Idlibê rû dide.